Ji Qamişlo Nimet Dawûd serokê ENKSê mîvanê min e. Kek Nimet tu bi xêr hatî û pîroz be, kêfxweş bûm bi rastî kesekî weke te xwedan tecrûbe bibînim ku bûye serokê Encûmena Kurdî ENKSê. Hêvî dikim di dema ku tu seroketiya wê dikî de hinek guhertinên cidî di nava encûmenê de çêbibin. Guhertinên ku tu difikirî di nava encûmenê de çêbibin wê çi bin kek Nimet? Gelekî spas hevalê Dilxwîn û spasiya te û karmendê Rûdawê tevayî dikim. Ez dibêm yanî Encûmena Niştimanî Kurdî wextê ez ji ez hilbijartim wek serokê encûmen bi xwe karê me wek destaya serokatiya encûmen karekî tevayî ye. Yanî ez jî yek ji vê destayê em ê bi hev bixebitin. Yanî eger meşrûek hebe, karek hebe wê ne meşrûê Nehmet Dawûd tenê bi, wê meşrûê serokatiyê bi giştî bi. Yanî hûn dizanin ev demek dirêj çêbû, teqrîba salekê çêbû, kongrê me yê çaremîn xelas bû. Hîna hinek ofîsê me bi kar ne neketibûn kar de û me nû nekiribûn. Civîna me yê dawî 13 meha 11 Me karîbû civînek taybet bikira me ofîsên encûmen bi temamî ji niv re teşkîl bikirane û ji xwe destaya serokatiyê jî berê wê hat hilbijartin û destaya serokatî jî xwe sê endam li xwe zêde kirin yek bi navê serbixwe û yek bi navê rêxistinê sivîl û yek jî ji bo kewnê êzîdî û ez di destaya serokatiyê hatim hilbijartin wek berpirsê desteya serokatiya encûmen. Ez dibêjim ême karê me yanî ne tiştekî nuh e, em ê karê xwe berdewam bikin. Hinek sê xal hene em ê gelkî guh bidinê di merhela bê de em karibin vê meseleyê pêk bînin baş e. Yek jê yanî hûn dizanin karê siyasî li Sûriya bi giştî rawestiyayî û rawestandina karê siyasî em ji wekî tarekî siyasî tade li karê me kir û tesîr li xebata encûmen kir û hudûra wê di meydana siyasî de tesîr kiriye. Di merhela bê de xasetan ev bûyerên ku nû hatin mintiqa Şerq el-Ewsat bi giştî di baweriya me de wê tevgeratin muhim çêbibin di mintiqê de û wek encûmen di vê warî de divê em neşatek siyasî mukesef karekî diplomasî hebûna di mehefilê dewlî de cîbicî bikin û nerîna xwe wek encûmen, wek qediya kurdî û qediya sûrî em karibin jê re xebatê bikin. Yanî neşatek siyasî dûr nasî tekî. Di warê di dwa de yanî em ê nêzîk bêtir xwe nêzîkî miletê xwe bikin di hemû fealiyatê mujtemeyî de ê seqafî de em bêtir nêzîkî miletê xwe bin danûstendinekê îtisalata van fealiyata gişar bikin. Kul û derdê wan û tehdê ku dixwin û tengatiyê ku dibînin em nêzîkî hemê wan bin. Em karibin wan têxin xebatê di bi xwe re bikin şêrîkê çawa karibin berxwedanekê bikin dikaribin yanî van tengaviya ser xwe sivik bikin. Belê. Li aliyê siya jî Cebhet Selam û Hurriyê yek ji cebhê ku em tê de beşdar in bi xurtî û xaseten di merhela dawî de ehemiyeta vê Cebhet Selam û Hurriyê xuya kir di wan nakokiyê ku li Dêrê û Reqa peyda bûn û nakokiyê di nav Qesedê û eşaîrê Erebat peyda bûn û ne'ratê yanî xîtabek kerahiyê xîtabek dijîtiya yanî Kurd û fitne û û taifiyetê peyda kir, ehmiyeta vê cebheyê tef'îl bibe û karibe rolekê bilîze belkî van rev cebhaya ji sê mukewînatê esasî pêk tê Kurd û Ereb û Siryan em guhdanekê bidin Cebhet Selam û Hurriye karê wê bêtir aktîv bikin. Ji xwe mesela kula bêtir a gi daîmen em miletê me dixwaze gi helwestek Kurdî karibe bi cî bike nêzîkbûna Kurd û Kurd nêzîk bike ême em ê wek Encûmena Niştimanî Kurdî em ê vekirî bin li ser karekî ji wî şekil. Baş e. Kak Nimet, we plan kiribû, biryar dabû ku hûn ofîseke ENKS'ê li Efrînê vekin. Heta niha ew ofîs venebûye. Sebeb çi ye? Ême me biryar sedî em ofîsê xwe vekin li Efrînê wek ofîsê encûmen ku em karibin nêzîkî miletê xwe bin. Em beşdarî kul û derdê wan bin, em hazir bin li ser wan întîhakatê bo tên kirin û em karibin alîkar bin di çareseriya wan mesela de. Me resmî xwestiye yanî em ne ne em ê talebê biqedimînin ji wan kesa re em ê. Ofîsê xwe dixwazin vekin lê hinek pirsgirêkê ê emnî hene heta aniha li rê nedanê em karin wan ofîsa vekin lê em kar dikin lê em ofîsê xwe li hemû menatiqê Efrînê. Kî rê nade ku hûn ofîsa xwe li Efrînê vekin? Ê xuya yanî rê nedan rê bêtir aniha yanî ev grûpên çekdarî gil wê de ew ji xwe hene lakin divê Tirkiye xwe rê yanî keskek çi çira kesk bide heta em karibin wan ofîsa navekin. Lê hudûra me wek enekese xwecehiyê ê enekesê li heft cîhan xwecehiyê ê mecalisê mehelî encûmenê peyda dibe li Efrînê, li Raco, li Cindê, li Sêrbindinê xwecehiyê me hene karê xwe dikin lê wek mektebên resmî hîn me venekirin em kar dikin ke em wan mekteba Aha yanî hûn mijûl in ku ofîsa xwe li Efrînê vekin. Çima ez vê dubare dikim dixwazim em hewl didin em hewl didin em vekin. Aha. Em hewl didin em vekin em xebat dikin ke em vekin. Aha kek Nimet ji ber ku hûn di nava îtîlafê de ne. Ew hikûmeta yan jî ew çekdar grûpên çekdar yên ku Efrînê bi rê ve dibin yan jî wê derê îdare dikin ew jî beşên Îtîlafê ne. Yani hûn di nava îtîlafê de ne. Heykelekî ne biçûk in nava îtîlafê de. Ji bo çi rê nadin wek ku hûn karê xwe karekî sivîl e, karekî medenî ye hûn li Efrînê bikin. Yani îtîlaf qebûl nake rê nade yan îtîlaf nikare wan çekdaran hukum bike mesele çi ye? Ez zelal bêjim. Zelal bêjim. Yani ev çekdarana îtîlafê dikin xêtaek siyasî ji xwe re. Lakin sultak fi'lî ji îtîlafê li ser van çekdara tune. Zêdî carekê întîfa tê kirin û me daw kir û me hewl da û li hundir îtîlafê de û îtîlafê di me re muteatif in û gelek carî bi me re jî disekinin lakin sultak fi'lî li ser van çekdarana tune. Ev çekdarana herkê biryara wan ji cem wan e. Tu sultak fi'lî ge îtîlaf karibe wana rawestîne di heddê wan de heta aniha tune. Me'el esef yanî ez nabêm çekdar giş Lakin bi şekil am gelek fesaîlê êk van întîhaka dikin guh nadin îtîlafê û biryarên îtîlafê welew ku temsîl kirî jî. Tiştekî din werim ser meseleya encûmenê û û rêveberiya xweser hûn hîn hewl didin ku li gel rêveberiya xweser yan jî li gel PYD'ê karekî hevbeş bikin, careke din dest bi danûstandinan bikin. Emerîkî mane nemane demekî aktîf bû meseleya Emerîkiyan. Yani ev pirsgirêkaya hûn dizanin yani ser dirêjaya 10 sala me sê carî hewl da ge em karibin rêkeftinekê li cem biraderê xwe yî bikin em yani îtîfaqa Hewlêrê têk çû îtîfaqa Duhokê têk çû. Cara dawî me mufawedat kirin bi peyaneke re bi PYD re di bin riayeta Amerîkî de û di bin demana Qesed. Me gavên başî di vê mecalê de bikin. Me'elesef ew gavana hatin rawestan, mufawedat hatin rawestandin em wek Encûmena Niştimanî Kurdî em PYD berpirsiyar dibînin di sekinandina wan mufawedatan. Yani roja ew mufawedat bi rê ve çûn hineka ziyana xwe ji serketina vê îtîfaqê dîtin, ew ê ku ziyana xwe jê dîtin pirsgirêk jê kirin û hiştin ew mufawedat têk herin. Ême wek Encûmena Niştimanî Kurdî Sûrî em dibêjin yanî em hazir in ku mufawedata bikin ku em karibin şeraketek fi'lî vê îdarê bikin. Navbênkar neman kek Ni'met. Biborîn. Navbênkar nema navbênkar. Wesît. Ana anaha Amerîkî ana ne amade ne ne hazir in. Cara dawî berî dosê meha Amerîkî çûn wefdê Amerîkî ne hazir in. Wefdê Amerîkî xwe yek car nedane alî lakin tu karî jî ber dilan kir. Qesedê jî yanî hûn tê bîra we berî çend meha munaseba Lozanê yanî mezlûm gotine kir selek baş li Lozanê da xuya kirin û hêviyek da xelkê li wê karekî bikin ku ev hêwarayê berdewam be. Me'el esef gotin tenê hat di emel de tiştek pê nehatiye. Muşkîla me û îdareyê ême em dibêjin ev îdare han îdarek reşîd bi Kurd em wek encûmen wek hemû pêkhat wek hemû mukewînat vê îdareyê bi rê ve bibin şeklekî karibe xizmeta miletê me bike. Hevalê me yê dil vê îdareyê diderin wek sulta. Gava me dibînin vê em ê şirîketiya sulta bikin ji xwe tu carî em nagihên helekê. Vê em bêjin em şirîketiya îdarekê bikin. Ev îdare îdareyê Nasrullah ew lê dinabin wek sulta li vir vê vê meseleyê nakokî derdikevin meydanê. Em ê wek Encûmena Niştimanî Kurdî merhela bê dijî em ê vekirî bin çi yanî siyaset û danûstendin û karibin helwesta Kurdî bikin yek û tiştekî baş û têkevin xizmeta xwe ya miletê Kurd. Nemet Dawûd, Serokê ENKS'ê ji Qamîşlo mîvanê min bûyî. Gelekî spas. Spas.